Kadın erkekler tarafından katledildi ve Derbarê tundiya hemberjinan de ji aliyê Partiya Demokratîk gelen HDP ve ji bo raya giştî raportek hat parvegirin. Di raportê de bi taybetî destdirêjiya hemberjinan, tundiya hemberjinan û kuştin derdikeve pêş. Li gorî raportê di heft mehên pêşiyên îsal de herî kêm 155 jin ji aliyê mêran ve hatine kuştin û hîn jî guman li ser mirina 85 jinan heye. Parlamentera HDP'ya Diyarbakır Semra Güzel amaje dike ku desthilat bo parastina jinan politikayên bi bandor nameşîne û her wiha gelek yasa hene ku derbarê parastina jinan de ye lê nayên cîbicîkirin. dema jin serî li dewletê ya ji serî dadgehê de pirevê êku xebatkarê dadgehê jî hakîm û savcî jî îro mesela pirevê politikayên bêcezakirinê bi kartîne mêr jî dibe zaten ez van biyaran jî çêkim ez ê du sê sala razem ez ê derkevim ji ber wê jî îro ev aslında politika cesaret de mêran û tundiya ser jinê jî taciz û tecavüza ser jinê jî qatilkirina jinê jî her diçe zêdetir dibe. Tüm baskı ve şiddeti kullanarak Li gorî daneyan li Diyarbakirê di sala 2018 de 6 jin, di sala 2019 de 9 jin, di heft mehên pêşiyên îsal de 9 jin ji aliyê mêran ve hatine kuştin. Ku gelek caran jin hember tundiyê û destdirêjiyê dawî li jiyana xwe jî tînin. Kanun, yasa Mafnas û parêzer Muhammed Ata Yüksel amaje dike ku divê dewlet bi saziyên xwe rêya cîbicîkirina yasayan veke. di 684 mijar kanûnê de ji bo tundiya li hember jinan çi tedbîr hene bi rastî hatine girtin di warê teorî û kanûnê de pirsa me tune biya min pirsa me tune pirs di tetbîqkirinê de ye û sazgeh û dezgehên dewletê ji hêla tetbîqkirinê ve pir kêm û kêmasî dimînin. Divê dewlet divê çarçovê de sazgeh û dezgehê xwe na bi rê bixe û xebatên xwe hîna xurttir bike. Li gorî daneyan di sala 2019 de li seranserê Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê herî kêm 474 jin ji aliyê mêran ve hatine kuştin ku ev dane reqema herî zêde ya 10 salên dawî ne. Her wiha bal tê kêşan ku di serdema pandemiyê de tundiya hember jinan zêdetir bûye û gelek jin jî ji mafê karkirinê bêparman e. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.